Guhdarên Hêvî FM dema xweş bê. Di koşeya peyvên bê sînor de îro em ê li ser Hilf Şemal El Atlasî biaxivin. Saziya Hilf Şemal El Atlasî ya ku tê bi kurtî bi navê NATO saziyeke navdewletî ye hatiye damezrandin li ser bingeha hevpeymana Şemal El Atlasî ya ku di sala 1949 de li Washingtonê hate emzekirin. Meqerê Hilf li Bruksel paytexta Belcîka ye û du zimanê fermî ji bo vê hilfê hene Îngilîzî û Ferensî û 28 welatên endam di NATO de hene û li pêşiya wan Amerîka, Ferensa, Îtalya, Brîtanya, İspanya û Tirkiye. Sedema avakirina NATO. Ev hilf hat li dijî Yekîtiya Sovyetî ya ku welatê Rojhelatê Ewropa li dora wê xwe dane hev, ji ber ku welatên di vî hilfî de ditirsiyan ku welatên îştîrakî tev de kar bikin li dijî wan û tirsa welatên Rojavayê Ewropa ji êrîşeke Sovyetî li ser wan, van welata alîkariya hev kir û bi alîkariya Amerîka NATO hate avakirin. Armanca NATO. NATO hatiye avakirin ji bo parastina endaman bi rêyê siyasî û leşkerî. Di warê siyasî de şîret tên dan di navbera endaman yê ku rêyan didin ber hev û baweriyê bi hev xurt dikin û di hundiriyên van welatan de alîkariya demokratiyetê dikin, ev şêwir gelkî giring in ji ber ku bi sedên pisporên siyasî û leşkerî û berpirsiyar ber destê NATO peyda dibin û gava pirsgirêk çareser nebin rêya leşkerî tê pêş û NATO bi tena xwe pê dirabê yan bi alîkariya Neteweyên Yekbûyî.